Belê temaşevanên hêja ev bûyera diltezîn ku li Amûdê rûdayî bi egera teqîna tankerek sûtemeniyê li bajarê Amûdê çar kesan jiyana xwe ji dest dane çend kes hatine rizgarkirin. Agahdariyên berferehtir em derbasî Amûdê bibin. Nebîl Sifûk rojnamevan li gel min e. Silav bo te kekê Nebîl. Kek Nebîl Kek Nebîl bûyerek gelek tezîn ji Kurdistan 24 sersaxiyên xwe digihînin Amûdê yanê kesûkarên kesê canê xwe ji dest dayî bêguman. Bûyer çawa çêbû kekê Nebîl? Gelek spas ji teziya te re kekê Cemal. Ji xwe bûyer do bi şev çêbûye. Saet ez bêjim dor dehin bi şev dengê gurmînek gelekî xurt li bajarê Amûdê hat guhdarkirin. Ji xelkên werê belkî ew teyareyên museyer car caran ku deverên me armanc dike. Lê piştî wê hat zelalkirin ino ew ji encamên ku xezanek yan ku tê li vê dekê naskirin qim'en ku sûtemenî dikevin hundirê wê de. Xelkên deverê li vê dekê ew çi malên hene belkî her yek ji wan bi ji van qim'a li cem wan hene ya ev xezananan ji ber ku dixwazin wilo timî kemiyek ji sûtemeniyê bi taybet mazot li cem wan hebe ji bo ku şixulê xwe pê berdewam bikin nexasim ew kesên ku seyareyên wan hene ku timî ew sûtemenî peyda nabe li vê dekê li deverê. Fe ji ber wilo ew ji encamê wê ew xizanê ku me riya dîmenên we jî ku we weşandin ku hat xuyanîkirin ku ew xizanaya hatibû fecirandin nexuyayê bê çi xweyse kemiye mazot tê de hebû lê ji encamê wê ew agirê ku berfireh nêzîkî ribek saetê heyanekî 20 deqa berdewam kiriye ew agirê hanê agirekî gelekî xurt ji encamên wê ew çar kesana jiyana xwe ji dest dan. Kekê Nebîl piştî ku agir rû dayî bi egera vê teqîna tankera sûtemeniyê, tîmên agirvemirandinê gelo zû negihiştin ku wekî te diyar kirî deh 15 deqa ajotiye şewatê. Di wê derbarê de ger agahdariyan wir bibe. Ew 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 tîmên vemirandinê li bajarê Amûdê di seyareyên wan hene ku ew girêdayî ne bi şaredariya bajarê Amûdê ve. Ewana çilo nûçe bihîstin ji ber ku agir e, agir wexta ku bi sûtemeniyê keve ne wek ku bi tiştekî din keve kekê Cemal. Yanî ez bêjim ew madeyên ku li vê dekê bi zimanê erebî jê re dibêjî serî el îştîal zû tê pêketin. Belkî ew sir'eta hanê ku ji mesafeta ez bêjim şaredarî cê heyanekî ku agir lê hatibû pêketin ez bêjim nêzîkî du kîlometran dûrî wê kîlometrek kîlometr û nîvek heyanekî du kîlometran ku dûrî vê mala ku agir pê ketiye. Fe ew kemiya mazota ya sûtemeniya di wî qem'ê hanê di wî xizanê hanê de ez bêjim belkî bi pênc deqa çi tiştê li ber xwe bişewitîne û ew seyareyên ku bikiyên şaredariyê heyanekî ku bikiyên cê ku agir pê ketiye Fe wê ekîd ziyan hebin, nexasim ku kesên nêzîkî qem'ê hebin. Yanî gor hat zelalkirin, hat xuyanîkirin ino ev kesê Hisên ê ku xwediyê seyareyê ye, ku jiyana xwe ji dest daye, dest bavê wan her du zarokan e ku ew li dora seyara xwe mazot dane. Ji ber ku berê wî wê biçûaya bi derekê, seyara wî hinek sebze, xidra di wê de bûn, bi taybet xiyar bûn, wê birvaya sûqilhal li wê dekê sûkê, ji ber ku li vê dekê li cema aneka wexta ew sebzeyên ya berhemin çandiniyê ê havînî, em bêjin be'can in, xiyar in, ewana derketine, bi şev ya fetreyên êvarî ku tê çinîn ew sebzeyana û berê xwe didin sûqilhal yan sûkin xidra ku ji bo bê firotin sibehên zû. Fe ew seyara hanê derbasî hundirê hewşa xwe kiribû. Gor dîmenên me dîtin jî ku we weşandin. Yanî derîkî geracê yê seyara xwe xistiye hundir de ji ber ku ew seyaraya nêzîkî yanî ez bêjim çar tonan xiyar di hundirê wê de ye. Fe ew hatiye malê wê şîva xwe bixwe hekî reheta xwe bistîne ji bo ku berê xwe bide bajarê ê Hesekê li wê dekê ku sûqilhalek mezin li wê dekê heye wan wan sebzeya deyne wê dekê. Kekê Nebî nuha yanî hewa germ e, dinya germ e, metirsiya va tankerên sûtemeniyê gelek mezin e, mirov li hewşa xwe deynê yanî gelo rêvebiriya xwe ser di vê derbarê de tu rêgiriya nagire yan jî bi çi şêweyê çawa mirov dikarin di hewşa xwe de tankerê sûtemeniyê deynin ku bi serê xwe ev yek metirsiyekê dirust dike. Yanî ji bo çi ji benzînxaneyan nika nastênin? Yanî ka agahdariya ji te werbigirim kekê Nebî. Ew bi xwe yanî wek me di pêşiya vê hevpeyvînê jî da xuyanî kirin kekê Cemal inu pirsgirêkek sûtemeniyê li vê dekê li deverê li cem e Rojava heye. Ew kesên xwedî tirimbêl her kesek ji wan kertek bi wan re heye bi mûcibê wê kerta hanê her deh rojan kemiyak ji mazotê jêr derdikeve. Ew kemiya hanê wexta ku berra seyara xwe dide ya tiştên zêde dimîne dixe bîdonekî de bi xwe re tîne malê. Ew kesê ku tê malê yanî divê ku her kesek li vê dekê rojava xezanek li cem wî li malê hebe ji bo wê kemiya hanê têxê. Metirsî ji bo ku roj in heger tune be ew sûtemeniya hanê. Yanî em bêjin ev kesê ku jiyana xwe ji dest da seyarak wî heye û li ser wê seyara xwe dişixule. Wan sebzeyan dibin sûka xidra. Fe ji bo ku ji wê so temeniya hanê qut nebe, nizanibe rojin bê 40 pêşiya wî be. Fe kemiyak ji wê mazota hanê li cem wî li gor be ew xizanê ku hat xuyanîkirin jî nêzîkî ez bêjim 10,000 litir mazot dikeve. Belê mirov bêguman hêvîdar e ku Yanî desthilatdariya wê dirê di vê rewşê de hin rêgiriyan bigire nebike nekeve vê rewşê de ku xelk sûtemeniyê bibê mala xwe û bibê metirsî li ser jiyana xwe bêguman ev mijareke din e. Lê kekeyê Nebî li gor agahdariyên ku me wergirtî yanî hin ji birîndaran ku şewata wa zêde bûye ber bi Herêma Kurdistanê ve anîne. Di vê derbarê de agahdarî li ba te çi ne? Bûyer çawa berdewamî rû dayî? Ew di dema ku çêbû agir di dema wê de du zarokan jiyana xwe ji dest da. Ew her du zarokana yek bi temenê xwe 12 sal yek bi temenê xwe sê sal ew bi miritî giyan nexweşxaneya li bajar li Bêdekê li Amûdê. Her du birîndarê din Hisên û bavên xwe ku ew dibi bapîrê wan zarokan Ewana gihan nexweşxaniyê nexweşxanê û li gor agahiyên me ji nexweşxanê stendin ku ew birîna wan di asta çara de bû ji wan şewatê. Asta çara şewatê ber wilo ew nikarîbûn tedexul bikin li vê dekê li bajarê Amûdê û nexweş nexweşxane tine ne ê ku girêdayî ya bi taybet mualeca şewatê dikin li vê dekê. Hewldan hene ku nexweşxaneyên çêbibin Ji bo van rengan ji birînan, birînên şewatê. Ji ber wilo berî aneka jî kekê Cemal gelek bûyer çêbûn ê şewatê, yanî ez bêjim gişan teqrîben berê xwe dida herema Kurdistanê li wê dekê ku ewana derman bibin. Ew kesana du du li gor agahiyê ku gîhan me yanî saet duwazdeh û nîv heyanekî yek li ser dergehên ê Sêmalka û Pêşxabûr sekinî bûn derbasî herema Kurdistanê bûn. Lê mixabin li wê dekê her du kesan jî jiyana xwe ji dest dan. Li gor agahiyên me ji şofêrê îsafê stendin yanî ku do bi şev ku me wan dîtin kesê ku wan gîhandin Qamişlo û ji Qamişlo seyarak din berê xwe da Sêmalka. Û Hisên ê ku jiyana xwe ji dest da bavê wan zaroka ştexilî heyanekî ku gîhan Qamişlo tiştê ku çêbû Tenê karîbûn çend gotinan jê bigirin, hîn hişê wî li serê wî bû. Inû min mazot dadigirt, zarokên min her du zarokê şewitî di hundirê seyarê, ew seyare jî ji new'ê ew ê pîkab Hondayê ne kekê Cemal, di hundirê wê de ke inû ji xwe re dilîstin û bav mazot dadigirt. Dibêje teweqe kiriye inû masek kehreba di hundirê seyarê de çêbûye, wexta ku mazot dadigirt ku hiştiye ew agiraya pê ket. Belê gelek spas bo agahdariyên te. Kekê Nebî Yusufuk rojnamevan ji Amûdê.